Gera heştê ya danûstandinên navokî di navbera Îran û welatên hêzdarên cîhanê dest pê kirin piştî ragirtina çend rojan ji ber bêhnvedanên cejn û serê salê. Aloziya here sereke ya danûstandinan pirsa hilgirtina cizayên Amerîka ye bi ser Tehran û pêgiriyên Îranê bi sozên wê yên navokî. Peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê dibêjitin danûstandin dikevne di qonaxeka hestiyar de û bi hêvî ne encamên baş bi xwe ve bigirin. ما امروز در نقطه‌ای قرار داریم که گفتگوهای وین وارد بحث‌های محتوایی میشه. Em derbasî qonaxeke hestiyar di danûstandinên Viyenê de dibin û şandê me îro wê danûstandinên dualî û piralî bike. Piştî danûstandinên destpêkê di nêvbera rêkxerê danûstandinan Enrico Mora û danûstandkarê me Elî Baqirî de. Îranê her ji dema vekêşana Amerîka ji rêkeftina navokî li sala 2018 dest ji pêgiriyên xwe yên navokî berdidet û astê zaxkirina uranyumê gihandiye 60 sedê ku pêngaveka nizîk e bo bidestxistina çekê navokî û nîgeraniya welatên herêmê û cîhanê bi xwe vedigiret. Wezareta Derve ya Îranê rijdî li welatên Rojava diket ji daxwazên xwe yên bilind paşve bikêşit. اگر امروز ما متن مشترکی داریم به خاطر این هستش که Eger em îro gihaştine bersiveke hevbeş ew ji ber wê yekê ye ku Rojava gihiştiye wê bawerê ku divê dest ji daxwazên xwe yên bilind berde. Ew nikarin çi daxwazeka zêdetir ji ya ku di rêketinê de hatî bikin. Mezine diplomatê Yeketiya Ewropa Enrique Mora ew ê serokatiya danûstandinan dike dibêjit vejandina rêkeftina navokî bi hilgirtina cizayên Amerîka û pêgiriyên navokiyên Îranê ye û divê danûstandin li demekî diyarkirî bi dawî bên. There is a sense of urgency. Hestek li cem tevaya şandan heye ku divê danûstandin li demek diyarkirî dawî bên. Em behsa heftiyan dikin nek mehan. Tehran red dike demekî diyarkirî bo danûstandinan hebit û dibêjit merema me gihiştine bi rêkeftineka baş. Li aliyê din welatên Rojava jî Îranê bi xapandin û bikarînana demî bo pêşvebirina programê xwe yê navokî gunehbar dikin. Nûnera Amerîka li Netewên Yekgirtî dibêjit niyazên baş riya kurt e bo gihiştin bi rêkeftinê. And we're convinced Em qayîlin eger Îran danûstandinên lezgîn û bi niyazên baş biket, em digehîne lêktêgehiştinê derbarê rêkeftinê. Digel daxuyaniyên karbidestên Îranê derbarê erêniya danûstandinan lê Amerîka huşdariyê dide derbarê daxuyaniyên geşbînên Îranê û Rûsya û dibêjitin hêşta zû ye bêjin Îran bi rêbazeka binyatkar danûstandinan diket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.